Dijmin Bakurê Kurdistanê kiribû zindan, kiribû cihê êş û azaran li ser gel. Her wiha mîna wargeheke leşkerî û gel xistibûn di nava tirsekê de. Carna bi revandin û kuştin û carna jî bi xistina pêşengên gel û xebatkarên wê li zindanan ta ku bikaribin li pêş lehiya şoreşê bendan deynin. Lê her ku zext mezin dibû, agirê şoreşê jî ewqas gur dibû û çirûskên xwe ber bi asîmanê sayî ve bilind dikir. Şehîd Ayhan Kobanê di sala 1964 an de li Bakurê Kurdistanê ji dayik dibe û di malbateke welatparêz de mezin dibe. Bi rastî hevalê hon bi hezkirinê xwe xwe dikire dilî her kesî. Yanî bi hezkirinê xwe bi ziwirê ji xwe re heval çêdikirin. Kîjan kesî hanî em bêjin enanî bû yanî tişt qebûl nakirin. Hevalê hon bi wî rengî bi hezkirinê xwe dihîşt ku nêziketî ji xwe re çêbike. Taybetmendiya wî herî girîng herî girîng taybetmendiyên însanî bûn. Yanî di hundir wî de însanetî di dereca yek de hebû. Her wiha ti ferq û cudahî nedikire di navber kesekî de. Li gor paradigma Rêber Apo dimeşiya, pê bawer bû, pê iqna bû. Ew yek di liv û tevgera xwe de pêk dianî. Her kesê ku Şehîd Eyhan nas kir, pê re dawistan jî yanî ev taybetmendî di hundir wî de dîtin. Yanî em îro meselen behsê hevalê Şehîd Eyhan bikin bi rastî yanî wî pir ked da û em çiqasa jî yanî jiyana wî bibêjin yanî em em kêm dibêjin. Yanî em çiqa em rast li kêlekê wî bûn mesqerî dikirin, henek dikirin meselen em bêjin yanî meselen Ne nefsî cem tune bû, ney îsanekî eşk bû, ney îsanekî ew bû yanî îsanekî dilnizm bû, mesela bi giyara teatuf dibû, hezkirinê axê welêt pir di hundirê wî de hebû. Yek ji welatparêz û xebatkarên gelê xwe ye ji tirsa hêza gel, dijmin Şehîd Ayhan ji ber bandora wî bi partiyên çepgirên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tavêjin zindanê. Li ser rêya Mazlûm û Kemalan têkoşîn û berxwedanê bilind dike. Rast e, dijmin temenê ciwantiyê ji Şehîd Ayhan û hevalên wî dizîn, lê ti carî nikarin hêvî û rihê ciwantiya wê ya azadiyê bidiziyana. Bi derketina Tevgera Azadiyê re Şehîd Ayhan fikir û felsefeya Rêber Apo weke riya çareseriya doza gelê Kurd hildibijêre û di oxira wê de bi biryar û sozdarî di gelek xebat û qadên jiyanê de ji bo şoreşa gelan cihê xwe digire. Zotî 2015 me meha sisiya wexta ku rêzgarkirina Kobanî me hevdir dest bi karî kampê kir ke wekî îdare bû bes xwe îdare de nadidî ticarî û kar endamî xwe re dest bi xebatî xwe dikir radikir text bû em bîn tiştî ku me kê kamp rêva bibira yanî wekî ke îdare min didî min ne bes ke îdare didî yanî bi rastî bavek bû ji milet re di hundir kampê de. Ji ber ku ew zewicî bû jî 21 salan bi hepsê de piştî ji hepsa xwe derket zorê xwe dûrî çûbûn. Keçikê xwe û kurê xwe û emrê kulfetê xwe gişkî dûrî çûbûn. Yanî sirf hiznek di wî hevalî de hebû ku zoriyek didî vinî hesreteke di hundir de bû. Hevalê hon nêzketî xwe ji hevalan re pir xweş bû, ji malbatan re. Bes izreke xwe hebû, esebî bû, pir teng dibû. Tengbûnê xwe jî ji ber ku ketibû hepsê, em bêjin salne dirêj di hepsê de mabû ji bo karê rêxistinê. Yanî teng dibû û di eynî demê de jî ku yek teng dikir bi xwe jî diçû xwe malê wî nûbûrînê xwe ji wî dixwast, rexnedayînê xwe dida ku dayik bû, ku bav bû, ku zarok bû. Rexnedayînê xwe dida. Hez dikir ino yanî heta ez wî em yek cara rû diniştin digot ez hez dikim tiştine di Kobanê de ava bikim ku ino bimînê. Bimînê ino em bibêjin vaya ma di rizgarkirina Kobanê de min jî tiştek kir. Pir hez dikir tiştine temsîla di kampê de çand dîsa ava kir. Çanda kampê ava kir. Ê di eynî demê de dibistan jî vekir. Dibistanê zimanê kurdî ji ê temenê mezin re, ji dayik û bavan re, bi taybet jî ji dayikan re mamoste xesis kirin, mamoste diçûn dihatin. Hetanî bi mamostan re digot jî digot ez ji we re alîkar bim, çi ji min tê xwestin. Heger hûn darin û têne ji we re erebê eyar kim, fonek bê ez hînek fon bi we dim. Bes elmuhim bira dayik li vir ho bimne zimanê kurdî. Pir liv û tevgerê xwe jî di nav milet de hebû. Hez dikirin û têkevê nav civakê. Bi şoreşa nozdeh tirmehê li Rojavayê Kurdistanê re hêviyek ya xewna sedê salan Li dilê her kurdekî li her çar parçeyên Kurdistanê hat afirandin. Ev yek jî di dilê Şehîd Ayhan de yê bi salan rastî hovîtiya dijmin hatibû, di kesayeta Şehîd Ayhan de rihê şoreşê geştir dike. Bi taybet ku laliyê din ê Bakurê Kurdistanê tovên azadiyê şax dabûn û êdî simbilên serfiraziyê digihaşt. Lê bi êrîşên hêzên tarî yên radîkal û terorê ên dixwestin dara azadiyê ji binî ve rakin, bi van êrîşan re rihê netewî û niştimanî li seranserê Kurdistanê bi eşqa azadiyê mezin dibe. Êdî xeleka azadiyê, serfiraziyê, bi seferberiyekê ya Rêberê Gelê Kurd ragihandiye ji bo Kobanê, gelê Kurdistanê bi giştî û bi taybet Bakurê Kurdistanê xwe dikin mertalên zindî li ser sînorê Kobanê. Ew tixûbên dijmin di navbera xaka Kurdistanê de çandibûn û Kurdistanê kiribûn çar parçe, lê ti carî nikarîbûn rihê netewperwer û çanda berxwedanê ji hember dagirkeran parçe bikirana. Şehîd Ayhan jî bi rihê xwe yê şoreşgertî di nava rûpelên dîroka berxwedaniya Kobanê de cih digire. Çete êrişî ser Kobanî kirin. Ji wî hawî jî hemû kes berî xwe da Kobanî û di seferberiyê de xwest hazir bibin. Yek jê hevalê Ayhan bû. Ji bakur bû. Destpêkê ku şer giran bû, wayî xwe li sînor qeliband û tevlî seferberî bû. Berî gişkî li hundirî kampê bakur tevlî bû. Hemû miletê koçber pêşwazî kir û kampe û mixeyemat û erêna ji wan re bi cih kirin. Hemû tiştê wan yê lojistî û erêna ew li ser disekîniya û rastî ji heq derdiket. Piştî wî hawî belkî gelek caran dihat ser sînor yanî mixeyematan û kampan têrê nakir. Li bakurê Kurdistanê dixwest tevlî şerê Kobanê bibe. Şerê Kobanê wexta giran bû ew bû derbas bû. Hinek alîkarî me dikir di nêv şervanan de, di nêv hevalan de, di nêv miletê sivîl de alîkarî dikir. Mesela 40 kêderkê kêm dibû, 40 kêderkê ew dibû, wî xwe digihandî kê pêwîstî hevalan şervanan hemû pêk dadanî. Rastî yanî Ayhan çawa ji te re bêjim Ayhan Însanekî fêdekar bû, însanekî qehreman bû û ji derve de hatibû lê hema karê xwe durist û dikir. Û a didiyan hezkirinekî xwe ji milet hebû. Ew zarokê milet ku di nêv we çadiran de, di nêv we mixeyeman de didît, yanî wek çawa wek zarokê xwe, wek xwişk û birayê xwe lê dinêrî. Tiştê hanî en qehremanî, en fêdelixî şervana kiriye. Ew bajara paqij kirine, lê hema kesê dozê we şervanan jî bişopînin. Xwedî li wê civakê derkevin ê weke Ayhan bûn. Digot tu keçika min î bo min. Yanî digot ku min zorê xwe nedî ez pê şa nebim. Eno carna min re digot tu bînî qîseyî min î. Me hevdu re zaten kar dikir ke wekî rêveberiya û yanî bi milet re jî yanî pirê henûn bû ku kesek carna dihat ku tiştek dixwest ew tişta tune bi dibî tişteke din dida wan. Yanî nadixwest ino îsanekî xicil bike yan vegerîne. Em bê ino malbatê xwe zaten li bakur bû li Stenbol bû. Malbatê xwe mesela em bê xanê xwe tiştê xwe hebûn jî re kirî didan dişan nevi derê. Ew perê xwe radikir ke wekî endamî em bê min kar da pê re mihtac hebûn yan miletî hindir kampê de mihtac hebû ku zorê xwe dibirine dixtor malbat wedayê xwe yê teban bû dida wana. Pê bes tek ino kes mihtac nemîne. Sirf bi xwe re digot ez kê Kobanî wanî çêkme Kobanî wanî çêkme. Yanî gişta astê ku di hindir min xwe ye min da çandek çêkir. Yanî hejmarî teqrîben sed û nêzî 140 160 malbatê teva malbat şehîda. Digot ez kê qandî bim yanî milet pir pêş bixme. Sirf şahî ku Newrozek dibû berî giya mixeyem dawî çêdikir. Yanî ardê dixist û digot bira zarî kêfxweş bibin. Hedefa min ino zarî ne yanî zaten koçberî û tiştî yanî diçû bi gunda bi xwe bi çend cara çû gunda ke tiştê em bê kevin. Ez sarî top kirin got ez kê bes mixeyem da tiştekî ino çêbikme. Di eynî demê de dibistan jî vekir. Dibistanê zimanê kurdî ji ê temenê mezin re, ji dayik û bavan re, bi taybet jî ji dayikan re mamoste xesis kirin, mamoste diçûn dihatin. Hetanî bi mamostan re digot ji digot ji we re alîkar bim, çi ji min tê xwestin. Heger hûn darin û têne ji we re erebê eyar kim, fonek be ez hînek fon bi we dim. Bes em hûn bira dayik li vir hû bimne zimanê kurdî. Bîn 2000 û me hevdera 2015 heta 2017 yanî me kar kir. Ew 2016 di meha şeşa de wanî nexweşiyeke pir giran ket. Zayîdê pê re çûbû. Zayîdê xwe hundirî wî de zaten teqiya. Hevala birin bi neşfê eskerî. Em tişkî dereng pê hesîn. Hevaleke qandî ku bi milet difikiriya bi xwe nafikiriya canê xwe derda. Eno çû misteşfê zaten çiqas emeliyat kirin ew nexweşiya jê re bûne saxî pîs. Û wanî marûxmî hat hundir muxeyem da malê xwe hundir muxeyem bû. Eno ku yanî dîsa karî xwe dîsa dimeşand. Yanî ser têxt bû nisa bû nexweşî xwe jî zêde lê giran kiribû. Di bana me dikir digot wana milet re wanî wanî bikine. Wana herine wanî wanî bikine. Yanî qandî tişt we çaxê ji derî Tirkî taban vekirî bû. Telefon hevalê xwe yan bêholê bakur piderê nas dikir. Ji ber ku bi xwe hevalekî bakur bû, piranî miletê bakur jî nas dikir. Telefon dikir digot wana filan giradê bîne. Carna kîsî xwe li widerê diwesan dikirî, digot bes wana elmûm kêmayî muxeyem tune bû. Hedefa xwe ne tenê em bê hindir muxeyem, hedefa xwe di hindir bajîr de jî tişt nehebû. Bi serkeftina berxwedaniya Kobanê êdî dil di singa Şehîd Ayhan de hilnedihat û dest bi lezbûna vegera gelê Kobaniyan dikir û ref bi ref gelê Kobanê bi rêxistin dikir û rê dikirin Kobanê. Her wiha tevayî kampên li Sûr û Cêb destê xwe radikirin û kêfxweşiyeke pir mezin gel rê dikirin Kobanê. Êdî serxet û binxet nemabû. Sînor bi vîna gelê şoreşgerî hatibû çirandin. Ji ber ku bajar Kobanê bibû qada şer û cengê, piraniya bajar ji ber hovîtiya hêzên terorê hatibû rûxandin. Ji ber wê jî pêwîstiya bajêr û rêveberiya xweser hişt ku kampek bi navê Miştenûr li nav daristanê ava bikin. Şehîd Ayhan ê ku bi tecrûbeya xwe ya têr û tijî li Bakur vê carê jî di rêveberiya kampê de dîsa cih digire û xizmeta xwe didomîne. Şehîd Ayhan sîstemek komînal bi xebatên cûr be cûr di nava gelê di kampê de ava kiribû. Şehîd Ayhan kesayetek bi çanda kurdewarî mezin bibû û ji ber wê jî bibû parêzvanê çand, ziman û kultura kurdî. Rastî belkî wedayê xwe sehî jî pir ne baş bû yanî zatî dawî pê şehîd bû. Yanî di halî sehî de pir êş dikişand, pir zehmetî dikişand. Lê bi rexmî dikişand jî li ser karê xwe disekîniya, cidî bû. Gelek hevalê wî hebûn mersela niqabûn wek wî bikirina. Wayî dixwest sibê heta êvarê wî karî bimeşîne ku tek yek malbat li derve nemîne, bê çadir nemîne, bê sitare nemîne. Ayhan hat yanî di tengayakê de, di zehmetiyakê de hat. Hî care wek ji tunebûnê kir hebûn. Him di alî canatoran de, him di alî kerebê de, him di alî çadiran de lê bi rixmî wî hewî ew êşa derbas dikir. Ew êşa parve dikir. Yanî çawa xwe didît berpirsyar, xwe didît mesûl, xwe didît yanî ew mesûlê wê malê ye, ew mesûlê wê civakê ye, ew hane ku ji derve tên û tên xwe li bajêr diqelibînin û te dî koçberî jî çetin bû, zehmet bû. Demê ku wî dihate welatê xwe yanî wek kêfxweş dihat. Şehîd Ayhan xwedî rihekî germ û dilekî nizm bû. Her wiha hevalê zarokan bû. Hezkirineke mezin di nava dilê her kesî de çandibû. Ji bo xwe zarok pêşeroja şoreşê didît û çi ji dest dihat ji zarokan re dikir. Şehîd Ayhan heya enerjiya xwe ya herî dawî xizmeta gel û nirxên civaka xwe û şoreşê dikir. Bi keda xwe û sozdarî bi biryardarî bibû sembolek ya avakirina civakeke polîtîk û exlaqî. Tiştê xwe wekhevî dimeşand. Ji hemû belkî gelek malbat niha re jê pirs ke zanin. Yanî demê ku bihîstin şehîd ketê jî yanî gelek malbat belkî werqas yanî êş kênê xwe li hember ew kirin. Yanî çawa hevalê Ayhan şehîd bikeve. Eyvalekî wek wî ji ber jin emrê xwe ne werqas mezin bû, ne werqas ew bû gihîşt astê şehadetê. Ji vî hawî ez dibêm însanê wek Ayhan qehremanî wek wî Ji welatekî were welatekî û vê xizmetê ji milet re bike însanê wer yanî kêm in. Ji wî hawî jî ez dibêm ku çiqas ez îro li ser wî deng kim û li ser wî nîqaş kim ez nikam degrek wî pê dim, nikam derheqê wî de temamî pê dim. Lê hema tiştê hanî ji ser pişta me li ser ewê me tiştê meytî belkî em kanibin hinekî pêk bînin. Ji bo xatirê Ayhan em çi jî bikin û em çi ew bikin em nika ew bikin. Me got yanî wê çayê ku miletek wek hev didî, civakek wek hev didî, hezkirinê xwe jê re didît, ew qehremanê xwe derdixist holê, ji vî hawî tu li ber ker û lal dibî, tu nikanî ser nîqaş bikî, tu nikanî ser deng bikî. Şehadetê wî pir tesîr bûn. Piştî ku ew bû no xeberê şehadetê wî ji me re hat. Yanî rastî me bawer nekir em wanî pê tesîr bibin. Yanî ji ber me îtîbar dikir ino ne heval bû, bînî birakî li kêlekê me bû, bînî bavekî bû. Hevalê me kesî ku ya astengiyak derekê de ya tiştek de kêmasiyak çêdibû, yanî dixwast alîkariyê wan bike. Yanî pir ew dikir, pirî henûn bû em bêjin. Bi rastî dawî de ji bona malbata Şehîd Ayhan bi rastî em sersaxî dixwazin. Ji bona gelê Kobanî, ji bona her kesekî ku bi rastî di wan rojên zor û zehmet de li Bakurê Kurdistanê di hundir kampan de, di kampa Miştenûr de her kesê ku bi rastî bi Şehîd Ayhan êşiya em sersaxî ji bona wan dixwazin. Tiştê em bêjin, em dibê bira serê malbata wî sax be, serê gelê Kurd sax be. Hemû kesê hane dilê xwe ji bo azadî, ji bo wekhevî, ji bo demokrasiyê dilê wan lê dide, serê wan sax be. Xwedê însanê wek wî hîn zêde bike ji însanê feqîr ew ê hane kesê koçber û talan dibin. Yanî xweste miletê Kurd her tim û her wext di koçberî û talanî re derbas dibe. Însanê wek Eyhan jî demê ku xwedî lê derdikevin Ciyê serbilindî ye, ciyê kêfxweşiyê ye. Dîsa em divên bira serê wan sax be, serê gelê wan, serê malbata wan û serê Serok Apo sax be û em divên şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd Ayhan di encama nexweşiyekê de sala 2016 gihîşt asta şehadetê. Şehîd Ayhan mora xwe bi keda xwe ya şerê gelê şoreşgeriyê xist nav rûpelên dîroka azadiyê.